Gefeka leşkerî ya rastewxwe bi zaraveka diblomasî ji aliyê balyozên Amerîka û Fransa û Berîtanya li kombûna Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî hate kirin dijî her bikarînaneka çekê kîmyawî ji aliyê hikûmeta Sûriye ve hevdem digel raportên dibêjin ku amadekariyên hêrişeka berfireh dijî Idlibê dête kirin. Nûnera Amerîka li Netewên Yekgirtî Samantha James Jeffrey got Amerîka nîgeran e li ser bikarînana çekê kîmyawî dijî sivîlan li Idlibê û Welatên Yekgirtiyên Amerîka wê bersiva her hêrişeka kîmyawî bidin. Li aliyeka dî Rûsye komên çekdar li Idlibê bi zêdekirina kirdarên dijminkarî dijî hêzên hikûmetê û bikarînana çekê kîmyawî gunehbar dike. Em zor nîgeran in ji hişdariyên welatên Rojava derbarê bikarînana çekê kîmyayî ji aliyê rejîma Sûrî ve. Em vê bi awayekî dî dibînin ku handane ji bo komên çekdar da careke dî hêrişên kîmyayî bikin weka li Ğûta û Dûme kirî û da bibine behane bo hêrişan li dijî hikûmeta Sûrî. Em li aliyê xwe vê hişdariyê didin. Di bersiva pirsiyarekê de eger hikûmeta Sûriya çekê kîmyawî li Idlibê careka dî bikar înat, Wezîrê Berevaniya Amerîka di press konferansekê de got, Amerîka daxwaz ji Rûsya kiriye givaşê li ser hikûmeta Sûriye bikar bîne da careka dî girjiyên bikar înana çekê kîmyawî peyda nebin. Derbarê çekê kîmyawî hewedît rêveberiya me du caran bersiva bikarînana çekê kîmyawî dabû. Ez piştrast dikim Wezareta Derve ya Amerîka di peywendiya herî dawî da digel Rûsya daxwaza bikarînana givaşan bi ser hikûmeta Sûriyê de kiriye. Da rêgiriyê lê bike kirdareka wiha neke û ez zêdetir nabêjim. Wezareta Derve ya Amerîka li dema peywendiyan digel Rûsya bi aşkira gotina wana her hêrişeka kîmyawî li Idlibê bête kirin ew wê berpirs bin. Ez dikarim bêjim Wezîrê Derveyê Amerîka digel Wezîrê Derveyê Rûsya Lavrov axift ku her hêrişeka leşkerî li Sûriyê bi pişikdariya Rûsya li Idlibê ew dê êne berpirskirin bi taybet bikaranîna çekê kîmyawî. Digel van gefên leşkerî Netewên Yekgirtî hişdarî li ser pêlên niyên koçberiya sivîlan li Idlibê dide û renge bibte karesateka mirovanî ku bi sedan hezaran koçberên Sûrî tê de dijîn. Rêxistiyên mirovanî her karekî pêdivî dikin bo parastina rewşa niha û rêgiriyê li xirabûna destûdarî dikin. Senaryoya herî xirab ew e rewşeka mirovanî li Idlibê peyda bibît zêdetir bî ji şiyanên me. Ji ber vê yekê em daxwazê ji civakê dikin her karî biket bo parastina sivîlan. Peyvdara Wezareta Derve dibêjit Amerîka daxwaza nûnerê taybet yê Netewên Yekgirtî bo beşdarîkirina Amerîka li danûstandinên 14 meha Septemberê qebûl kir. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.